Parlamentera me berê me gotibû dengê jinên Kurd birêz Leyla Zana dawetî ser dikê dikin. Amed! Amed warê pir dengî, pir rengî, pir baweriyê ye. Amed ciyê yekîtiya hemî kom û mileta ye. Hûn bi ser ser û çavê min re hatin. Niha, niha carna Xwedê li me neheqî dike lê carna jî zilam dikin. Ez divêm jinên Kurd qebûl nakin ne wisa? Henek li cîkî din lê bi rastî teknolojî bûye tişkî wisa meriv ezîz jî dike rezîl jî dike lê ez bawer im Îza bawe me ne yê teknolojiyê me. Ciwanên Kurd, xwişk û birayên ezîz, dayik û bav, hûn baş dizanin ku 30 sal berê gava me dest vî karî kir, destpêka tekoşînê Em komik bûn. Şikir ji Rebbê jor re ku em bi milyonan e. Xwedê qewet zêdetir bide we. Me got destpêkê de gava em derketin hember we, me got we wezîfekî gelek giran milê me. Em dizanin çi li pêşiya me ye. Gava em lê xwe bisekinin, gava em daxwaziyê bînin ziman, gava em ey mafê wî bimeşin, ew ê girtin li pêşiya me hebe, ew ê kuştin li pêşiya me hebe. We îşlikik ji agir li me kir, lê em di nav kewtin jî. Em vî îşlikê ji xwe nakin. Em ji xwe ji hev fehm dikin. Em bi dilê hev jî dizanin, em bi mêjiyê hev jî dizanin, em bi kirinê hevdû jî dizanin. Dibê gotinik pêşiya ye. Dibê filan kes dibêje lê napêje. Em ê pêjandinê ne ne gotinê ne. Hûn bi xwe dizanin ku Parlamenterî ne tiştik li min zêde dike ne jî tiştik ji min kêm dike. Lê belê doza miletkî heye. Yanî ev govenda me û guran a dawiyê ye. Ya ê we qebûl bike yan jî em ê bi xwe pêşeroja xwe bînin. Em ê bi destê xwe bînin. Meclîs ciyê biryarê ku pêşeroja gela ava dike. Yanî hemî qanûn li wir amade dibin. Qanûnê kuştinê me jî û qanûnê jiyandinê jî. Jiyanik bi rûmet an jiyanik bi qilêr, hemû qanûn li wir çêdibin. Sebebê ku ez vê demê derketim hember we, ji bo ku keda bi salan nê herimandin. Yanî hurmeta min î li hember we ye, ne ku ez derdê kursiya da me. Bira gelê Kurd viya baş bizanibe. Ne dek, ne fen, ne laîstikê navxweyî, ne dijminîtî, ne jî bêhêz û bêhurmetî. Ti tişt, ti tişt hizkirina dilê min li hember gelê min nikare. şikandin. Gelê bi rûmet. Hûn dibînin tacik xwezayî li ser serê min e. Evî tacî îro gelê Kurd da ser serê min. Hûn dizanin, hûn dizanin tacê ser serê, tacê ser serê desthilatdara zêr in, almast in, an zîv in. Ê me çi ne? Ê me kulîlkê xwezayî ne. Ji vê xweştir tişkî heye? Min çima vî anî heta vir hûn dizanin? Ev 30 sal e. 30 sal e ku ev xweza bombardûman dibe. Hûn dizanin xwezaya me gava dikemilî? Kesk bû, sor bû, zer bû, kulîlkê spî û mor bûn. Hemî xweza xwe dixemiland weka bûkik, bûkik 18 salî. Ev xweza, ev xweza îro bi bombayê kîmyasalê bûye du sê reng. Yanî xweza, xweza di şînê de ye. Ez vî tacî davêm ser serê gel bi hîviya ku xweza car di bixemile û bikemile bê bomba û bê kîmyasal. Di Newroza 2007 de, di a 80 de, di a niha de me yekîtî anî ziman. Min ji wer got me soz daye we. Em tu car gotin şerefa însan e. Em vê gotinê binpê nakin. Ji bo yekîtiya navxweyî çê bibe, çi bar bikeve ser milê me, em ê wî bikin. 6 sal e welat bi welat geriyam. Derî bi derî ji dosta û dijminan re min vî got. Min got eger hûn bêlin, hûn fitne û fesadiyê nekin nava vî miletî, miletê Kurd wê yekîtiya xwe ava bike. Hûn nebin sebebê bêtifaqiya nava me. Birakî têr nekin yekî birçî nehêlin. Birakî dernexin pêş ê dijpara nexînin. Êrîşek hûn tînin ser nasnama Kurd, êrîşê xwe bikişînin. Em nabên werin Amerîka an Ewropa. Em nabên werin gelê Kurd xelas bikin. Lê em dibên li pêşiya xelasiya wî astengî çênekin, astengî. Gelek bê nasname, bê ziman, bi rastî tune tê hesibandin. Ez îro dibînim ciwanê Kurd hemî bi Tirkî diaxivin. Ev ne kêmasiya dê û bava ye. Ev teknolojî hingî pêş ve çiye loma ez hêja ji teknolojiyê qeherîm jî. Bi rastî teknolojî çekik herî mezin e îro li dinyayê. Ez hîvî ji we hemiya dikim bira zimanê Tirkî jî bê xeberdan, lê yek sere zimanê Kurdî bira bê xeberdan. Na na ez qurbana naxwazim bi Xwedê, naxwazim berxikik jî bi qurbanan bibe. Bi qasî mirin bi rûmet e, mirinik bi şeref gelek bi rûmet e, lê jiyan jî bi rûmet e hevalno. Em karibin jiyanik azad ava bikin, jiyana herî bi rûmet ew e. Ez we teva serbilind im ji ber ku ji ber ku ev 30 sal e û li ser lingan e. Ez gava hatim min hêrt cilê we hemiya şil bûn ji baranê. Lê tu kes ji şûna xwe neleqiya bû. Germaya dilê we wa cila li ser laşê we ziwa kir. Ev îradekî herî xurtî mezin e. Em Kurd di dîroka xwe de li dora tu kesî bi rêxistin nebûne. Îsyanê ku kiribin tim heremî mane. Yanî teng mane. Cara yekemîn e ku ew wa hemiya kom dike. Çi çîn, çi tebeqe, çi ol, çi dibe fikra wî bira dibe ew ê hemî di binê şemsiyekî de kom kir. Loma gelê Kurd hewqas pê re girêdaye. Bi rastî ez vî li her qadê dibêjim, astengî di gel de tune. Gel bi biryar e. Gel hestê wî hê jî zîndî ne û li piyan e. Gel gava bêjin bimeşe dimeşe, gava bêjin bi aramî bisekine disekine. Astengî hebe ji ê weka me hene. Astengiya we tenê ev der e. Em îndî bi kêrî we nayên, têra we nakin. Xwedê Tealayê mezin umrkî dirêj, umrkî bi rûmet, umrkî bi sihet bide temamê miletê me lê bi taybetî bide ciwanê me. Ez ciwana dixwazim bi jiyanik azad bijîn.